Ez İskan Cizîrî zû de li virane Mêrsînê ne. Yani sal 1886 em ji welatê xwe derketine em hatine em Mêrsînê ne. Wî çaxê ta bi rastî em ez zaro bîm yanê min zêde karê muzîkê min nedizanî yanê me fam nedikir. Lê belê eşqiya wê min re hebî yanê dilê min de hebî yanê min dixwast min dixwast yanê ez tişkê bikin ji bo miletê xwe ji bo welatê xwe yanê gora qeweta xwe kiçik qeweta min hat yanê ez yanê hunera xwe bidim pêş yanê ji bo miletê me halk miletê me yanê me bibîne. Velhasin yanê me em hatin hevalê me ez müzisyenên hevalên me lê dixistin dilê me ji dixwest dilê me tejî bî aman zanebîniya me tune bî. Me dixwest yanê em jî tevlî wa bibîn em jî ji bo gelê xwe tişkê bikîn em jî xwe bidin nîşan nîşanê dinyayê bikîn nîşanên hevalê xwe welatê xwe bikîn. Yani zamanê bab û kalê me de yani îşê hunera müzîkê dikirin. Ama yê wa müzîka wa degîşik bî mesela. Çawa degîşik bî? Mesela wa karê dahol û zirnê dikirin, kemaçe lê nav kemaçe niha em lê dixin, kemaçe lê dixist. Bi rastî jî ev karê müzîkê jî yani ne ku ama îşê 100 sala, 200 salan e. Ev ser eyamê Mezopotamyayê de em karî bijîn yani ev hezar sal yani ev karê müzîkê mesele heye. Tabii çaxî erbane bî, kemaçe bî, belkî dahol û zirne pijre derket em karî welî bijîn. Ama karê müzîkê karê zehf kevnar e, zehf dîroka wê zehf zehf dirêj e. Belê ya min jî destpêkirina min jî wisa çêbî zamanê babê me, apê me, birayê me lê dixistin. Me jî guhdarî wa dikir yani mereqek dilê me de hebî yani me jî dixwast em jî lê bidîn. Yani astengî ji me re tune bî yani wa jî dixwast em lê bidîn bi rastî. Wala hasin yani piştî me. Kemaçe me lê dixist, me lê dixist, babê min wa lê dixist, rehmetiyê babê min wa lê dixist. Min jî hêdî hêdî min lê dixist, min jî tiştek lê dixist lê ama tam tejî yanî têrê nedikir. Hindik bû. Hêdî hêdî yanî qedeme qedeme em piço piço em elimîn. Piştî wê me karê ji bilî wê karê kemacê me hevalê me mesele muzîsyen jî hene no em yanî diçîn daweta jî em daweta lê dixîn. Sazê jî lê dixîn. Êdî piço piço pêşketin çêbî. Hê jî niha jî ez dikare bêjim yanî hê jî ne bes e. Hê jî yanî ji me re hê zehf heye. Êdî yanî piçekî hem hatine naskirin yanî hevalên hogirên me derdorên me yanî piçekî me nas dikin. Ew ji bi saya serên hewe yanî mamosta û hevalên me yanî piçekî em hatine naskirin. Nasbîniya min a kemanê kemançê teqrîba heşt neh sal çêbûye. Heşt neh sala berê min kemançe lê nedixist. Piştî wê min ewilê saz lê dixist. Piştî sazê nîga nîgê min rahişt kemaçê me lê xist. Yanî neh heşt neh sal e yanî nasbîniya min a kemaçê çêbî. Belê ev zaf girîng e. Miletê me, çewre halkê me yanî pir xwestina we hebî, dilxwaziya we hebî. Mesela pir ji kemaçê hez dikin. Mesela milê me yê Botanê, hêla Mêrdînê heta dikare bêjim herêma Wanê jî yanî îro ji kemaçê hez dike. Mesela kemaçe îro muzîkek kevnar e yanî her kes lê hez dike tiştekî cuda ye. Yanî dema em lê dixîn yanî keyfa we tê yanî rastî jî keyfa we tê. Yanî ji bo wê yanî min jî dilê min jî xwest min got ez vê jî bielimim bila nîgê ew jî dilê min de nemîne ez bielimim bila nîgê ji bo yê miletê me ew jî pê keyfxweş bibe. Yanî işte ji bo wê. Ê keman ji wellahî zaten mamostê me yê nemir rehmetiyê Mirad, Miradê Kinê zaten dinya giwî nas dike, tevî nas dike. Yanî rastî Miradê Kinê mo nikarî yanî ew bike. Yanî mo çiqa bêjî têrê nake. Miradê Kinê him kemaçe lê dixist û him de jî pişt re keman lê dixist. Ê dema strana dibêje, dema lawika dibêje, dema welasin dîrok dîroka dibêje yanî îşte ma mo dixwazin mo guhdar bike. Yanî bo wey ewigî dikevin nava canê mo. Yanî ji wê kê min pirs kir min got ev dengê kemaçî û dengê kemanê ne wê hebe. Min jî taze nezanî. Hevalek ji me re digot mesela digot ev keman e, ava vê lê dixin, ava di jî kemaçe. Ê min dêna xwe degê rehmetiyê Mirad kemanê bije hê xweştir lê dixe. Yanî hema heman yanî em welê tirkî bêjin yanî kemaçê re yarışmış dibî. Yanî waqa yanî tiştek xweş e cida bî. Yanî ji wêkê mereqa wê jî ket dilê min rabê min wê jî peyda kir, min ji xwe re wê jî lê xist. Yanî em yanî dîsa jî têrê nake em çiqa lê jî bidin em newê mamoste Miradê kinê ne lê belê baş e îdare. Hindik hindik em lê dixîn. Kemaçe mesele dema molê dixit hey mesele ji boyî keyf û şahî û ji boyî mesele qîz û xorta bi tabî ev ji boyî govendan e ji boyî dîlanan e yanî ji boyî keyfe mila ji xwe re yanî keyfê dike yanî. Û heger tu dirûnî civatê mesela tu strana dibêjî tu kelama kilama dibêjî yan de tu şer şergê dibêjî ew jî dîrek mesele çi dikeve aqilê min ji beriya 500 600 sala mesele însanê min tê aqilê min însanên me yên kem yê ji pêşiya me derbas bîn çûyî rehma Xwedê be. Mesela bîra welatê min tê bîra min bîra mesela ser evîniyê tê gotin mesela însanek aşiqê hevîne evîndarî bîne Mesela ser evîndariyê tê gotin, mesela însanek berê mêrxas bî, şer kir, yan de dewletê re şer kiriye, yan de jî eşîrtiyê mesela xwe xwe şer kiriye mesela. Ew însanên baş mesela tên gündemê, tên holê. Ew însan mesela tên aqilê însana. Yani gelê tişt yani mana wê jê derdikeve. Ev kemaça milê me hêla Mêrdînê em bêjin. Belê kemanjik em dikarî bêjî kemanjik yanê her kes êdî milê metropola jî lê dixin. Em jî mesela vê kar tînîn. Em ê qeskê ji bo mêvanê xwe em ê kemanê lê bidîn.